Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dî em û hîn geştîne fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewayê rojane Êvara Badînan. Bîneran, wek wê nizanin ku ev bername rojane radbîtin mêvandariya kesanekî yan em bêjîn çend kesana bi wekê li vêrê giftogoyek bête kirin ku ew giftogoyê ya girêdayî bîtin bi babetê rojê û yan em bêjîn ya girêdayî bîtin bi karê mêvanê me yê rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xweştivî ev rûkem rabûyne bi mêvandariya Diktorê zor berêz Diktor Rafil Tûma Hirmiz Rêveberê Taqîgeha Malbendî li Parêzgeha Dihokê. Anehiya Xwedê babetê me yê ev rûke dê ew bîtin ka Taqîgeha Malbendî li bajêrê Dihokê çi taqîgeh e, çi diketin bo nesaxê me yan bo wî kesî ew kesê ku pêdivî vê taqîgehê bîtin, herwesa berawirdiyeka vê taqîgehê û gel taqîgehên evrûke li nava bazarê yan em bêjîn ew taqîgehên ku gelek xelk qesta ji derveyî welatê ket bo yekê biçîtin pişkinînekê bo xwe biketin, herwesa dê behsê em bêjîn dewam û û û parê beramber tête wergirtin li va kesa dema pêdivî pişkinînekê dibin. Çendîn pisyarên dî yên wekî va ane ya Xwedê me yêt amade kirîn dê li diktorê berêz hêne kirin. Hînên hêja û xweştivî jî şêne bi rêya wan ji mara ewên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê bi me bikin û rastewxo her pirsiyareka hewe hebî sebaret babetî hîn bigehîne me lê wekî hemî cara dê daxwaz ji hewe kem ku her berêzekê peywendiyê bi me diket bila ji babetî dernekevît Bo yekê pitir xizmeta bernameyê bête kirin. Doktor Rafil destpêkê cenabê te gele gele bi xêr bê ser sera ser çava evro ke bo êvara Badînan. Gelek memnûn bo te û bo bînerê te. Înşallah em dê xizmeta we kên. Zor zor spas. Doktor em bêjîn taqîgeha malbendî li bajêrê Dihokê ev e navek e ku li ser cihekî ye û rêveberiyek e û karê wê karên saxlemî ne. Heger cenabê te bo me pênaseyekê bide te ser em bêjîn wekû kar Karê vê taqîgehê çi ye û ev taqîgehe çi diketin bo xelkê bajêrî? Memnûn zor spas. Taqîgeha Malbendî baribtir yanî wekî hatiye damezrandin li hemî Iraqê ser sistemê Iraqê kevin. Ev xwe ser pişka xweparistina an rêveberiya xweparistina li ew jî li bajêrî. Bes me kar kirî ku ger rêveberiya saxlemiyê Ger rêveberê saxlemiyê ku em cuda bikeyn, em taqîgeha malbendî bi te taqîgehga bes şilûvêt ku li menteqê nebin an li hemî menteqa Duhokê nebin. Bes bedaxewa ew muşkîla 2014 heta noke em em çek rast yan her dîsa em ê bi girêdayîn ve Wekî berê her sistemê kevn e. Ev taqîgeha me hizir lê heye ku ew pişkinînin nebin an zehmet bin peydabûna wa li her erdekî dî, li xestê dî yê hikmetê an ji dervey sistemê hikmetê ku li wêrê peyda bin. Me hindekî tînay ew em hindekî jî dê ênê tirêkê da bes şêwekî ku ew me diviye heta noke em neşiyayn bînîn an an cih bînîn ji ber wez'ê tizanî 2014 noke hemî resourcet me an hemî de'mê rêveberiyê saxlemê pirêka hikmetê an pirêka hikmetê çi ji wizaretê ve çi ji muhafazeyê ve hatiye Danan bes bû berdewambûna ew pişkinînê Hat nekirin. Hat nekirin birînoke. Ew sistemê hatiye danan birînoke. Bes înşallah ez bêjim yanî salê bên belkûn em şên taqîgeheka taqiyekê çêkin ku baştir bit û Ew xizmetêt me divêt, ew di hizra me de, ew bêne kirin bo xelkê me ya Zor car. Doktor cenabê te behsê wê çendî kir ku ev sîsteme em bêjîn sîstemê berînok e û li ber em bêjîn va wez'ê vê gavê ew bi gavdanên vê gavê çêbûye em bêjîn çi pêngavên baştir nehavête havêtin bo wekî ku kar pitir ciwantir bête xizmeta xelkî de. Ev sîsteme em bêjîn bo we zehmettir nîne, em bêjîn pitir şûl li ser milên hewe, tedaxum li ser milên hewe çênekiriye bo yekê ku çimku sîstemekê kevintir e, çimku pêdawîstî bi diristahî nînin ev wez'e hate ser, bêjîn evê kar têkirina xwe pitir li hewe nekiriye. Belê, taban ew resourcet me yê heyîn hesêb ke te meselan bo bo 10 mirov habin nûke tu nefsê wa resourca tu deye 20 mirova, terxan ke bo 20 mirova. Ev jî lode ser kadirî, ser. Budcey ser yanî peydabûna va mewadêt ewlî muxteberê çunku ew jî ji verbêka danêt hinê gelek zehmet e înana wa mewada. Rast e pirêka meselan ew kompaniyêt teqdîm dikin bes ew jî zehmetî pê dibînin çunku rêk hemiyêt birîn. Heta nûke berhindê em yê trawstiyayê nûke. Doktor evê evê em bêjîn kartêkirina xwe em bêjîn nûke ker bû deha bê vê gavê bû bû bîsta û pitir evê kartêkirina xwe li kawalêtiya em bêjîn pişînê jî nekiriye. Li kawalitî nayê ne tesîr lê nabit bes mewad jî xilas bin. Wî wextî yanî Me de'm pê divêt an buce bidivêt ku em zîka wa peyda keyn. Tesîr lê diket ji nahiyekê ve ku tu emrê meselan cîhazê me kêm diket. Tu gelekî dêye şûlî, dê gelek arîşe hebin şûlî de. Stafekî pitir e divê. Staf jî lazim e yê pitir be taban. Staf jî damezrandina stafî jî heta nûke Her ew nê dikevinin yanî ew ê di berî 2004 ne an di xîlalê 2004 destpêka 2004 bes piştî hingê çi yanî kadir nehatiye damezrandin. Belê. Diktor bibûre. Diktor em bêjîn vê gavê gelek bingehên saxlemiyê dê çi yan gelek nexweşxaneyên mezin wekû nexweşxana em bêjîn hîvî yan ya hewarhatinê yan ya azadî yan Bingehên saxlemiyê evên li gereka hatine danan ewan jî her êkî li dîv hecmê xwe em bêjîn pişkinîna diketin. Her êkî stafekî heye em bêjîn pişkinîn têne kirin. Hewe çi girêdane digel wî stafî heye êk û hewe çi girêdane digel va pişkinîna heye çend wekî êk in çend evî bar sivikiyek jî bo hewe çêkiriye çinku heker spêdê hemî bingeha ev pişkinînên destpêkî yan em bêjîn yên serpê bêne kirin. Çend barê hewe em bêjin siviktir lê. Taban her xestekê pişkinîn lê pêdiviyê bo nesaxê to yê teyn wê. Ew wekî dibêjin rotîn test ew lazim e lazim e peyda bin li wê rê. Çiku hindekê teyn helatê tare heta bête muxteber merkezî gelek zehmet e. Ew pişkinînê tinê Du sê pişên tinê ne mewcûd in il an peyda nabin il wê xestê ew ê te gotîn. Ji ber ku cîhazê tu wa cuda ne, kadirê wa jî an stafê wa jî cuda ye, karmendê tu wa cuda ne. Yanî mesela bijîn mesela ev ê fehset wîrasî û fehset vayrosata pirêka PCRê An û fehsêt yê guştî yan ew ê xestê dînî nin çiku beş hema beşê serekî yê li taqîgeha melbendî hatiye danan ji damezrandin hatiye danan 2007 heta noke li xesta azad li taqîgeha melbendî û take jî ew peyda nebûyne li wêrê bes yanî Plan ew e ku ew xestê nît an tên avakirin ew ê wekî emergency ava emergency ya nî an ava yê jin û zaroka an ev ê penceşêrê ew dê ev beşê xastin yê patholojiyê ev ê teamulê gel zer'a kuştî dikin ew dê ê te danan wêrê û îhtîmala bi şiklê ve hinde fehsê wîratî jî danine wêrê. Me peywendî gel wa hene ew tiştê wan ne em bo dikeyn bo nesaxê wan dikeyn. Adeten ew nesaxî firê diken em xteber merkezî dîf dîf daxwaziya nojdarî em bo şilove dikeyn. Doktor pisyarên vêrê gelek peyda dibin lê em destpêkê bêjîn cûrên wa pişkinîna new'ên wa Çend new il def me tênekirin li vê taqîgehê ku xelk bijîn pêdivî hindek cihê dî nebît, pêdivî ji derve nebîtin. Heker cenabê te bi me ronkirinekê bide ser cûrên pişkinîna. Ew xwe tu pişkinînê trotîn barabtir me yê heyn. Ew in bingeha tênekirin yan her erdê ku êkî qesdkirê dê bû li wê rê yê te kirin. Barabtir me yê heyn. Hindek Kêmasî herê hey, kêmasî ji nahiya ku tiştê nî me nîne, ew ê tiştê noke ji derve meselan ne qasim ne dûr û berê, ji derve heta dûr û berê jî li hemê erdana ê te kirin, meselan senterekê bi tenê tê te çêkirin. Ew hêşta yê yê mecalê şilovekirin yanî an. Vekolînê zanistî ne hêşta nehatîne tetbîqkirin ser ser meselen ser nesaxa ku bite bite rotîn û bêne ew ew plana bo musteqbelî nûke meselen xasan bara fehsê wîrasî ne an ê girêdayên penceşêrê ve ne girêdan penceşêrê ve. Ev ê dî bara pitir me yê teyn ew ê ku muhtac bin kêmasiyê teyn hinde hinde erda da tê te mesela bijîn xest azadî bara pitir teamulê gel êşê tixînê dikin ew ew em hemî em firê dikin bo wa mesela heke muhtac bin fehsê hestîkî em firê dikêne wêrê ew çiku ew xînê dikêşin wêrê fehsî çê dikin. Bara pitir fehsayê teyn teqrîben nûke behsê bike mesela eve lêstekî min dana bes dîf sistêmê me hemî fehs jî te danînin wekî yê goştî yan yê tendesîratî bes bara pitir yê tixînê yê kîmya dibêjinê an Fehsêt am wekî hindek jî yê xas jî yê teyn yê seretana te yê teyn yê me yê teyn me het bi xîlalê salekê 304 000 fehsêt hatiye çêkirin ev ji bilî hinde beşê dijî me nekirine tê de. Ev mawê salekê. Mawê salekê. Doktor her kesekî em bêjîn hizir kir ku pêdivî bi hindek pişkinîna ye. Çêlwît hema rabûy vel mala xwe bête dev heve pişkinînî bû bikin. Yan em bêjîn bêt eve biçîte dev diktorekê taybetmend yan bingehekê nêzîkî mala wî ku ew firêketo û em bêjîn tiştek vê bîtin ku eve filan erdî pêdivî filan pişkinînê ye. Rast bêjî. Em barapitir em hez dikeyn nesax neyête def me mubaşereten. Em nesax lazim e biçite def nojdarê xwe yê taybetmend an li her bingehekê saxlemî. Bête alîka wekî dibêjin hinartin bête firêkirin. Çiku ser esasê ka dixtorî çi divêt em baştir dê zanîn ka mesela nesax muşkila nesaxê heye. Adeten nesax tên def me me divêt fehsê am çêkeyn û eslan xwe hazir nekiriye û îhtîmale pê dineviye û jî hindekî dubare dikin heyvekê heyvê dure tên an zbuayê carekê tên. Eve mewadêt me ew ew xwe tesîr li wez'ê me dikin çiku tu zanî jî xelkê Dihokê çawa ye hemî niyasêt heyn û li hemî erda jî niyasêt heyn. Fe eve resourcêt me xilas dikin eve mewadêt muxteberiyêt me xilas dibin û mefrûz e ew mewad bêne welgirtin bo bo nesaxê pêdivî. Nebû her kesekê mesela divê tema bo xwe te çêkirine. Ama Kayê baş e yan ne? Eve hemî pare ye, hemî lod e, hemî budce ye tê teserefkirin. Eke mirovê mihtac nebit ne hewce ye ev fehsa bike. Çiku rîsk gelek tê de nîne bes yanî nizanim yanî ez zanim eve wekî îstixlaleke ji heke ez ê dirist bim Diçim ez bi xwe fehsa çiku ez ê mudîrê muessese me di bi xwe bi keyfa xwe fehsa çêkem. Ev fehsa îhtîmal e ez bo nesaxekê mihtac dê hebit. Dê dibûy dibûy hêlem belku new bêt belku fi'len ew mihtacî wê pitir bit. Vîca ji rastî gelek fer e ku nesax an her kesekê bi xwe fehsa biket. Ewlika bizanit ka ewî çi divêt ew jî di doktorî dibêjitê ka te çi divêt fehs. Di muayene ket ku tu mihtac e tu mihtac nînî. Heger muhtac bî kîj wextî tu bê, kîj demî tu bê, te xwar bit, te nexwar bit, yanî ew rênmayê dibêjtê ku bêt me Zor car. Doktor, cenabê te behsê tiştek kir û peyvek ez bêjim gelek bo min ya wî dî bû gelek cara dê defindeka rûnê xwe yan diçe cihekê dê bêjtê ez dê çim fehseka am bi xwe çêkim. Fehseka am. Me tiştek heye bi navê fehsa am. Yan em bêjin gelek fehosat in, gelek pişkinîn in, Dihêne komkirin, şinî dibêje vê giştî û belku hemû ew jî giştî ne. Na na giştî nîne, giştî nîne. Ey yanî fehset an vital meselen tiştê ew ew tiştê gelek giring di leşê mirovî de meselen hizra sukerî dikin, hizra kulçîska çawa şol dikin û nuke mesela ew dî eva duhniyatê hatîne tê de çend rêjeyê duhniyatê dixîna mirovî de. Ew jî Yanî pê pêvînîne heta piştî 40 sala. Berî 40 sala ille hinde muşkîle hebin nav aîlê de. Mirineka. Neyî mutweqe ê şadilî mişe bi defa an tiştekî muşkîleka wîrasiyê heye nav aîle de wî wextî. Bes ev jî ber hindê ez bêjim lazim e reyê dixtorê xwe bigirin. Dê çine de dixtorê xwe dê fehs ket û heke pêdivî bin dê firê ket heke pêdivî nebin na firê ket. Zor can. Diktor her nesaxekê qesta dev hewet ketin hîn pêdivî çi ne li wî yanî gelekê dibîjtê fehsa kîmyawî dibêtin gelekê dibîjîtin meselen mejiyeka hestiyê te me divêt yan hinde goşt divêt yan em bijîn heta dîmayê. Pêdivî çi dibîtin û ev pişkinîn hosa ku em gelek hizireka mezin dikîn mesela ker gote min ya kîmyawî ye hizira me de tiştekî mezin e. Erê dirist e her kesekê ku gote min fehseka hosa divêt tu bi xwe çêkî ez hosa wê hizira mezin bikem û tirsekê bidan me ber sîngê xwe pa ez dê çim vê pişkinînê kem û heta dîmayê. No no çi ban tirsê tê de nîne heke dixtor hat û dît tu mihtacî hin te fehsa daimen wekî bêjin. Evet mirov normal wergî yani tiştekan. Dê rînmayê bêj tê meselan tu nexoy an çend saeta nexoy heke fehsê goştî bit ekîd ji emeliyatê derketî eger yê hestîkê me jî hestîkê bit ekîd ewî çoye dev dixtorê edî Yê bisporê xînê, êşê dixînê ew jî bo yê çêkirî, yê kêşayî û dê firê kete def me û piştî dîf wextê hey her yek meselan îhtîmala sê roj bin, îhtîmala 10 roj bin dîf new'ê fehsê dê derkevit. Yê dixînê jî çi dî ka wereqewa çi tê de heye eger dixtorî nivîsî bit dê te kêşan sanayî. Belê. Doktor, gelek cara gazinde li wê çendî têde kirin bêjin dema em fehsekê dikin, pişkinînekê dikin, gelek gîr û dibîtin. Hindek evêd ku navên mezin keftîne ser bêjin gelek gîr û dibîtin yan dê çîne cihekê yî de gîr û nebîtin. Yanî eger çine gîr û dibît erê ew tiştê ku hîn ben pişkinînê bo dikin yanî ew pêdiviye ku dirist wextê xwe hemiyê wergirît heta netîceyekê dirist lê derkevît yan ecihîzên me hin pêşkeftî hîn in ku em bêjin zî Bi derê xîtin yan jî me em bêjîn dewam dê xilas bî gerek cira dibêjin dewam xilas bû heta filan wextî were ve şinî dê bû te pişkinînê keyn eger çi ne? Ne ez bar nakem muesseka ney hikmetê şêt cîhazet wekî hikmetê bînin gelek zehmet e çunku ew cîhazet nav muesset hikmetê hemî yê trasenen û bes boçî gîro dibin nokem wek gote te Wekî kitin an mewadin bo hinde fehsa ew ê ku gelek giran ser hikûmetê tê kirin. Şina em her nesaxekê tinê birêve beyn. Em kom dikeyn çar pênc nesax da em hindî bişên yanî fayde bigehte hemiya. Bigehte şina nesaxekê bigehte bo çar nesaxa. Ber hindê weqt gîrot bit û ew weqt jî tesîr lê na nesaxî naket. Ew meselen du isbû an sê isbû tesîr li nesaxî naket. Em zanîn tesîr ew fehset ê em zanîn ku dê tesîr li nesaxî biket li îlaca wî ser esasê wî îlacî dê te guherîn em zî çê dikeyn. Hindekê teyn em zî çê dikeyn. Wekû kîşka. Zehmet e. Hind ew jî hinde fehset meselen yê tu rastîne ku ew gîro dibin. Bara pitir yê dî gîro nabin ku bijîn ew demê pê divêt ku bête çareser yanî nesaxî bête çareser kirin. Ev em bêjîn me behsê gîrokirinê kir. Diktor, baş e madem em bêjîn gîro nebin. Çi? No no yê teyn gîro bin. Ev gîro bin jî sebebê teyn. Bes gelek cara. Sebeb yanî meselan eger yê goştî bin cara meselan reî çend dixtorek tê wergirtin nav qismî piştîngî îhtîmala reî hindekê dî wergirin. Piştîngî jî ser qerara ew bijîn dîtina wa hevalên ew ê dîtîn îhtîmala bêjin em hinde şilovê dî bêne kirin ser nefsê guştî bi xwe. Em bêjin grûpekê nûjdare dê rûyîn te xwarê heta em bêjin bersiva dîmayekê bo hindeka. Ne hemiye. Ev xwe ji 95 sedê zî dîf demê xwe birêve çit. Yê teyn 5 sedê ew ê yani yê zehmet e ew li vê bizane jî ew li vê rê zehmet li hemî erda jî zehmet. Çunku me hinde cihazê teyn ku em Nefsê wa wê wê fehsê dikeyn em bi wa firê dikeyn. Yanî ku çawa em bînin wa jî dibînin. Ew jî dibêjin ew jî wextê xwe werdigirin. Heta heta çi dibêjin second opinion an reyê di wê de neme. Meselan bo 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 guştî, bo şilovekirina guştî. Yê dixînê jî wisa, yê yê twîratî jî wisa. Ema ev fehsê dî ku îhtîmada ser netîca cîhazî diket, ew giran in, mawadê wa giran in. Ber hindê dabînkirina wan ne pisana heye jî. Ber hindê em muhawele dikeyin şina nesaxekê fayde jê biket, em bikin çar nesax pêk ve da. Fayde ji vê piştgirî dikin. Baş. Doktor cenabê te behsê wê çendî diket ku bawerê dayîne ku kertê taybet bişêt wa ecihîza bînît ewêt ku hikûmetê ne yanî kesek bînîtin û di heman dem de pişkinîn jî dîv pêdivî nahêne gîrotin. Belê. Sistemê hazir de. Zor Yani ferq eger bine şerîka temîn wekî bine ji derve ew xêr sehbet e. Ew ew yê çi ji derve ji derve hikûmiyê heyî ehlî hey an private û public ewa jî sistemê wa cuda ye ne wekî me ye. Zor can. Doktor, baş e madem ev tişte hene bo çî xelk li bajêrî meselen wextê têne qesta dev heve dikin pişkînekî bo dikin teman dem de dê bînî dest havête wereqa xwe dê bîjtin ez dê çime bazarî kem. Yanî eger çi ku heta vê gavê eve bê bawerî ye eve em bijîn xelkî bawerî ne ku ev pişkîna li vêrî tête kirin yan xelkî bi leze nebêtin Meselen du saeta xwe bigirî dest havêtê û bet yan eve bijîn heman dem de min vêt ez ser vê rast im heqet. Gelek tişt wekî teqlîdî lê hatiye doktor nava komelgehê me de. Dibişê te li kî îna ke bijmê belku gelek şerm kem bijne wela min ê li taqîgeha û malbendî îna yan ez ê çûme nexweşxana azadî yan ez ê çûme filan nav bes dibişê ez çûye dev filan doktorî el mehelî û heta dîma yanî ev em bijîn wekî nerîtê jî lê hatiye. Ne zan çawa bi xwe Yanî mefrûz e bijme te çiku ev ev babete gelek mezin e. Her du sistem yê têkelen û fe bo muxtebera merkezî ew bawer bin ku nesax meselen bo goştî tê teşûlove kirin ewlika reqmê denê piştîngê Muqîm dibînet yanî nujdarê taybe nujdarê wê taybemend e bes hêşta niş dêrîn e hêşta ne xilas kiriye şehada xwe meselen yê borda Kurdistanî yan borda Erebî yan borda Iraqî jî tê de heye. Piştîngê tête bi sporê şareza tê seh dike tê pêk ve munaqeşê dikin û îhtîmal heger gelek zehmet bit hinde fehse dî lê tête nekirin. Û piştîngî jî hinde hinde bijîn haleta hinde nexweşiya reyî du sêkeka tê tewelgirtin çi daxilî bin çi ji derveyê bin. Tu bêjî ev stafê ku vê gavê cenabê te behs jê kirî em bêjîn taqîgehên taybet ev e jî hebin? Taqîgehê taybet gelek zehmet e tu Tu vî stafî xirekê bi damezrînî. Ev hemî ratib e hemî mesrûf e ew cîhazên Li taqîgehê hikmetê gelek giran in, zehmet bêne peydakirin bi wî şêweyî, nefsê şêweyî ku li sekterê private. Çunku min gote te yanî ev ne şerîkatê temîn in dê ava kin, ne muesesatê maliyê mezin in û nesaxê me jî yanî Hemîş berîka xwe de gelek zehmet e tu wê peyda kî. Yanî ew quwa def'a yê nesaxî nîne. Çunku berabtir nesaxê me ne dewlemend in. Yanî berabtir dibêjinê middle class an tabaqa wista ye ew ê muwazif in ew jî yanî ji ber arêşan. Hêviya dahatê em bêjîn serê heyvê ye. Gelek zehmet e. Zor e. Doktor cenabê te behsê em bêjîn vê tabaqa mirova kir û em bêjîn pişkinînê. Boçî xelkê me xo evê em bijîn tebeqa nîvê jî em bijîn mutewessit daîmen qe hest ket çavê wî yê li hindê ku biçîte ji dervey welatî. Çi ferqiya me diger di dervey welatê ye? Çi tişt heye ku bijîn welatekî wekî Tirkî yan di wextî de wekî Sûrî ku eve cîranêt me ne, xelk biçît Sûriyê, Tirkî, Îranê pişkinînekî biket il parêzgeha xwe Dihûke, Hewlêre, Silêmaniyê heta dîmayê neketin. Erê me ev tişte nîne, yan eve jî em bijîn bo bê bawerî rê teve bo nerîtî ku di nav xelkî de gelek belavet bît. Muşkîle zanî berî nûke îhtîmale hinde tişt neban bes Vê gavê. Nûke gelek tişt me gelek li pêşkeftî hên gelek jî peywendî ji derveyê te hên gelek yanî wekî yanî wekî bijîn saxlemiya dihokê ew servisa teqdîm dikin ew xedemat teqdîm dikin ne kêm e di mistewayê de. Yanî min gelek fehs meselen min hinde fehs min gote te ji ber arîşa eva 2014 me hinde fehs nebûn nesax gotiye em diçîne ji derve min gotî temam. Çûn ji derve ew jî ne li vêrê peyda nebûn. Hîlay li we hatiye kirin, fehsê nefsê ew fehsê me hatîne kirin bo yê zivirandî nebe. Temam? Fe Parekê mezin jî dijî Taban ekîd ew parekê mezin yanî min bi xwe tiştekî şexsî hebû hinde newê eşîeyê heye dibêjinê boniskan, pîskan min bo bavê xwe çêkirin ji derve Min êkê niyas li wêrê hebû bo min 40 dara çêkir û nefsê wê fehsê tête kirin 10 wereqa bo hinde nesafê çine wêrê. Vica ewelen zanin meselen em ne em ê biyanî ne. Dû jî ew hizra dikin ku me em zengîn în. Fe ew wî îstiqlala wî wez'ê diket û wextê tu zimanê wan nizanî jî ew jî mişkîle ye. Hema te yanî zanin tu zimanê nizanî ew dê bi keyfa xwe fehsa bi te çêkin dê dilê xwe jî par ji wel kirin. Gel te me. Bes em bêjin rolê hewel vêrê çi ye? Ergê hewel vêrê çi ye ku hîn em bêjin dema kesana qesta hewe diket hîn wî bi diristahî tê bigehînin ku neçe ji derve ew jî eve ye. Yanî boçî heta vê gavê hîn neşiyane wê tew'iyê li dev xelkê çêkin. Bar bike yanî hindî em şiyayn pirêka ragahandina saxlemiya rêveberiya saxlemiyê pirêka yanî heke personal bit an yanî em yanî bi xwe nesax bête def me em dibêjinê mesela hin behset heyîn vêrê hinde fehs yanî eve dê peyda bin def me gelek sane hîne. Wext pê divêt, ew wextê xwe dirist welgirit. Hinde tişt jî meselen ku heger em mihtac bîn pisporê me nebin, em şên kontak jî gel way dikeyn, hindek birader me heyîn ji derve harî me dikin. Her hindek ji Duhokê ne, hindek jî ji biyanî ne yanî mesela. Doktor cenabê te behsê stafê pispor kir. Em bêjîn li vê taqîgehê, taqîgeha me ya malbendî Me çend stafekî bispor heye yanî an em bêjîn em çend pêt vî stafekî bispor û bisportirî. Ji rastî yanî kutubgehiya bêjîn mustewayê ji derve me pêdiviya me planekê dana bo bi 5 sal heta 10 sal ku bisporêt şilovekirin cûr û cûr hebin. Ew jî me nûke rêjekê başê heyî ji dixtorê me yê qesta bisporiyatî yanî vê îxtîsasa ew dî welgirin yê muxteberata çê yê xînê bit çê yê goştî bit çê yê bijîn kîmya azabî bit kîmya serîrî bit an yê êşê vegir. Gelek nûke dixtorê me, nûjdarê me yê qesta wa va beşa dikin, çiku kêmasî di wêrê de hebû. Ji min ve xîlalê yanî heta 5 salê dî dê gelek bispor peyda bin. Û min bawer e jî heger wada wada emnî baştir lê hat, yanî gelekê teyên nûke hez kin Ji derveyê welatî şehreza ne, bêm zivir nebe vêrê xizmetê bike. Zor can. Doktor gelek cara gazinda wê çendê tête kirin dema ne sax tête def em bêjîn hewe dibîştin dewam nema. Em bêjîn fermanberê çweve wê li wê ser wê cîhazî kar diket yan ewê li vî beşî kar diketin nema li wî rê. Hewe dewama xwe çawa dane bo yekê ku xelk gazinda neket yan em bêjîn gazinde dê her hebîtin berdewam xelkeke û belkî wextiş wextî ferq e. Dizanî çawa ye meselen dîf new'ê nesaxî hinde nesaxê te hîn muwezef in hez dikin zî bên û şûlê xwe bikin hindek jî nagehin heta hemî rotînê xestê xilas kin heta bigehine def me me yê tehdîd kirî heta 10 û nîv heta 11 û nîv. Dî flûdê nesax heye. Mesela eger 200 fehs we 200 nesax wergirtin, yanî ew 200 nesax her êkî îhtîmala 5 an 10 fehs hebin. Dibite çend yanî teqrîben heger 100 nesax hebin, heger 5 hebin ew e 500 fehs. Bara bitir jî yê pêdivî cîhazin e û pêdivî û stav jî li ser şûl diket. Ew rêjekî heyî Meselen heta 100 nesaxa an 150 nesaxa dê şên welgirin. Çunku ew 150 nesax bine 500 an bine 600 fehs di rojê de. Fe ew jî lazim e xîlalê çend du saeta an sê saeta şûl ket. Heta dumayîkê meselen dumayîka rojê ew saet êk û nîv an du kêm rubek. Ew netîce bi derkeve. Şên nesax netîce xwe wergere Bes li vêrê dê gazinde her hebî doktor ma dem me demek heye ku em bişîn pişkînê ji xelkî werbigirîn. Rast bêjî me vêca. Çimku ne şert e yek nîva şevê nesax bî tu pêdivî pişkînê bikî yanî vî demî. Wekî taqîgeha malbendî nûke dewamê zêde bûyî hey sê heta şeş sê heta neh jî dewamê heye. Wekî dibêjinê dewamekî rewşkarî ew jî barekî barê nesaxî gelek sivik diket nisbet fehsêt nisbet yanî hemî cûrêt fehsa li vê. Em dê vê peywendiyê wergirin doktor. Kak Edrîsê bar baş. Kak Edrîs heker fermoy. Elo. Kerem ke kak Edrîs. Belê êvar baş. Ser serê min baştir. Belê xêra zor spas li bo te û xêra de mamostayê doktorî jî dikin. Memnûnê te ne kak Edrîs fermo bira. Bode niza taqîgehên malbendî yê tenê an jî hema bi şêweyekî giştî te behsê hemî taqîgehê misteşfe Dihokê dike. Belê doktor rêveberê taqîgeha malbendî ye li bajêrê Dihokê. Ha belê. Wala destxweşî lê dikim. Ez du sê car çûme miraca wê re kirî bi rastî şûlê wê bi rêk û pêk e şûlê wê vê taqîgehê. Em destxweşî lê dikin we neweha edaletekî jî ya tê de mirov yanî min bixe ser pendiya ku tê ser derîniya xwe dê fehm tê ser çin dê ku bî xwîniya xwe tişte yanî bi rastî em destxweşî lê dikin. Bes bi rastî seyda rojekê taqîgeha nexweşxana Azadî eger soner û wan tu Bê mêvan dike. Bi rastî me sivîn gelekî giringî ser wan heye. Yanî niza em şem ke bî niza jûrek em delek çi bike de hebî te an jî xemsariyekê an jî kê yanî bi rastî Em dê hemî hewl deyn. Bes em vê bo Seyîdayê Doktorî em destxweşî lê dikin. Em hemî hewlê di Xwedê deyn kak Îdrîs ku evê cenabê te jî behs lê kirî em mêvan keyn panehiya Xwedê bo yekê şilove pitir bête kirin. Bes min bêt ez ser xaleka kak Îdrîsî bi rawestin behsê wê çendê kir ku stafekê nojdarî dê rîntexarê li ser heta paşî ew biryarê bidet ka ev pişkîne çiye çi ne. Diktor eve çend pişt rastiyê li dev xelkî çêdiket, baweriyê li dev xelkî çêdiket ku em bêjîn êşa te fi'len eve yanî wextê stafek bît yan wextê biçîte pişkinîne el mihelekê bike tema bidete vê ew xwe dê zeketê wela filan êşe ew dihête ve. Çend eve em bêjîn Ew eb xwe yanî bes da xeletî ne hemî fehs yanî meselen wekî Ekîd ne hemî bes hindekên heyîn giran in. Ewêt ewêt yêt goştî xastan ew wekî çiku senterê senterê tedrîbî ye bo bo borda Iraqî û yê Kurdistanî û yê Fe eve wekî sistimekî hatiye çêkirin ji 2007 heta noke bara pitir hemî nojdarêt ew ew li wêrê şûl dikin bara pitir yanî hizreka êk heye yanî ka çawa dîtina wê nesaxiyê çawa ye çawa reporting çend an çawa teqrîrê dideyin. Yê dî dixtorê dî hindek pêdivî nînin ku meselen hemî Gelek tîmekî pê dite rast in. Mesela fehs derkevit, netîce dê çite ser sistemî, dê seh kete yeke dirist bit an ne dirist bit, dê verify ket û piştîngê dê sistemî derkevit. Zor çend. Bes min vê telîqe kem bo azadî azadî 400 ne ez ne ewam ku ez dîfaê lê bikem. Mefrûd e tu êk şiwa jî bînî û baxivit. Ekîd. Ewa 400 bêdê teyn. Muesseseka gelek mezin e li Dihokê. Îhtîmal e rojê çizar an Tiştekî pitir ji zar murace hebin xasan vê wezayê de. Lû dêwa gelek pitir e. Û yanî ew jî yanî ji me ve gelekî xwe rêxistina we jî gelekî baş e bes lod gelek e. Ekîd em bêjin hatina Wextê lod zêde bet muşkîle ye yanî îhtîmal e ew lod li taqîgeha malbendî jî wekî wa lê bêt. Dê dê îhtîmal dê ji destî derkeve. Û doktor em bêjin xaleka dijî gelek cara gazinde li wê çendê jî tête kirin ku em bêjin derman jî kêm bûyne ser ray hatina vê rêja geleka mezina xelkî yanî pê rêjê derman jî nehatine bîtin ew jî em bêjin kar têkirina xwe hebîtin. Em dê vê peywendiyê jî wergin doktor. Babê zanyarî gel me êvar baş. Alo êvar baş. Ser serê min. Gelek spas xêratina doktorê dikem. Memnûnê te yîne. Doktor têbînî we pisyar jî bû doktorê. Serçavên min fermo. Bijin qeza û nahiye û gundên seret balka Dihokê ve wekû taqîgeh çi girîngî pê nehate dan. Ber ku gelek dever ev rûke nesaxên wê dixwazin ku piştgirînekê bi xwe bikin ev salan neşin piştgirînekê bi xwe encam bidin. Dîsan piraniya taqîgehên me li Dihokê bigire. Dibînî taqîgeha tabaqê sê û çarê û pêncê heta dehê. Aya ew kesên nesax bîtin dê çawa şêt qesta vê taqîgehê ketin qesta van tabaqê serî ketin pêya da ku bişêtin pişkîninekê bi xwe biketin bawer bike heta pişkîninekê biketin bo nexweşiyekê dehan nexweşiyê dîj egerê van pêl derecika yan jî bêjin van pêlîska tûşî nesaxî bin la pêdiviya hikûmet û kertê saxlemiyê Divê pêçenê de biketin ku nesax kesekê ketiye wextê qesta taqîgehê ketin ji bo fehsekê pêdiviye hemû rêxweşkirin bo bênekirin da ku bişit cantirîn şêwe fehsa Zor zor spas bi cenabê te nizam peywendiya wî hate qutkirin nizam eger çi bû. Diktor babê zanyarî behsê wê çendî diketin bêjtin xemsariyek a ji qeza û nahiya yanî em bêjîn ev e Zaxo ye, Akrê ye, Amêdiyê ye, Şêladizê ye, Şêxan e û heta dîmayê bêjtin li va ciha tiştê wisa nîne yanî taqîgeha pêdivî nîne kesan heta pêdivî em bêjîn pêtiviyayê bi taqîgehê ye taqîkirineke demên dirêj çin heta bi şêtin gehîte dev cenabê hewe. Em bêjîn çi hatiye kirin bo dewrûbera bo yekê ku bar sivik yeka dî çêbîte. Lazim e ne ez bersiva Ekîd bes hewlên hewe çi bûyne mesela em bêjîn ku ev çine bî Zaxo. Beşê teknîkî zanim lijna taqîgeha ewa gelek tiştê dikirîn bo Akrê û bo Zaxo bes Arîşan Şemya Master ew bi spor wekî Stafê pêdivî. Wekî Duhokê nîne çiku Duhokê zanko lê heye. Li wêrê jî nûke peymangehê teknîkî hatîne çêkirin wekî cuzekî zanko jî hatiye çêkirin. Ew îhtîmal e çend salekî dî vekêşit heta ev ev bisporêt me jî yê ên ew ê xîlalê pênc sala ekî jî dê êne dabaşkirin ser wa ser wa devera dê dê wêrê jî ew dê bite ser erkê wa ku wê wê erdî pêş bêxin. Bes nûke jî halê demê hazir jî nizbet ku Ew kitêb têne tewzîkirin meselen bijîn bo taqîgeha malbendî yan bi xesta azadî an bûn her erdekê dî ewa jî ewa jî nisba xwe yê heyî iş am mecmueyê am tête kirin dabîn diket û zaîden jî gel hindê her mesûlê qatayekê jî ewî selahiyatê heyîn mefrûz eve ne ez bêjim bes ewî jî selahiyatê heyîn ewî jî lijne taqîgehê li heyî an Berpirsê taqîgehê ew jî yanî êk ji erkê twîn e ku ev ev şilûve bêt dabîn ket bo bo xelkê xwe li wêrê. Zor çi. Û min bawer e ê şûl dikin bes min gote te Arîşe Şemî Master ewa 2014 yanî em wekî dibêjîn Şelel kirîn. Ekîd. Hemî hemî Tesîra xwe dezgêt hikmetê xastan yê sihê. Zor çi. Belê. Her bavê zanyar nizam çend ev ev hewe vegirê de an em bijîn çend dîvçûnên hewe wekû rêveberê taqîgehê li ser wê çendî tête kirin em bijîn taqîgehên gelek cara heqet ev gazin de tête kirin dê çiye bazarê yan her cihekê dê gelek bilind şî heta biçî pêşkinînekê bikey kabra nesaxe dan emre Zarok e yan heta dîmayê vê dike milê xwe. Hewe çend kar di vê çendê de kiriye diktor ku ev em bijîn li cihên destxweş bêne çêkin mirov zî bigehî tê. Yanî meselen ekîd babê zanyarî jî dihokê dîtî yan xêr erd heta zaxo jî dîtî û akil jî teyîn nokey teyîn ev ev xwe mesela bêjîn private an ehlî ne ew Yanî lijneyê teyên weke yê dîf dîf çonê dikin yê paqijiyê yê ku cihê guncay cihê guncay bo yê bes hêşta yanî bi şêweyekî baş îhtîmal e yê am nehatiye kirin bes hinde erdê tî teyên dîsa tabiqê ewlî ne mesadê teyên nûke gelek baştir e meselen bijîn ev sal e. An em bijîn berî sê çar saleka. Ekîd rast e. Diktor em ê behsê her taqîgeha em bijîn ya malbendî. Çi bihayeke li xelkê tête wergirtin? Yanî em bijîn bo hemî pişkinîna wekî yek dihête wergirtin yan evên gelek texîr bin heftiyek û du, du roj yan sê dê tiştekî wisa hête wergirtin yanî çi ji xelkî tête wergirtin? Dîf new'î ye ne dîf texîrê ye. Dîf new'î pişkinînê ye. Dîf hikmetê yê teyên wekî dibêjin rênmayê teyên wizara saxlemiyê. Taybet ez bêjim berî du sala rênma em bêjîn texîrateka pareyê keftê de yanî hikmet harîkariyeka dî kir. Taban e ekîd bes nûke her dîsa sistemê bêjim te herî kevn e parê to her şimêjê ne her nefsê pare ne têne wergirtin yanî fehs bi hezareyê 1500 hey 2500 hey 5000 hey 25 hezara dîf. Dîf new'ê pişkinînê ye. Belê Doktor evê berawirdiya geleka mezin digeliyê di bazarê heye yanî tu behsê hezara û 2000 e dikey. Taban. Ew fehsê bi hezarekî vêrê îhtîmala bi 10,000 li sîkê yan 4000 yan 5000 yan hêvetir e. Zor can e. Ew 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 ê hezar û nîv. Ez behsê dî 25 a nakim. Ê 25 ekîd tu du qat û sê qat e. ha? Ekîd yê 25 ê çû 75. Tu neşê mirovekê muna danî wekî munafis muqabilî hikmetê. Çiku ev e hikmetê yê harî xelkî diket, ev xwe xelk nizanet. Û gelek gazinde dikin. Bes ev ev cûre fehsa yanî teqrîben rêje pitir ji 80 sedê ser hikmetê ne û îhtîmala kêmtir jî 20 sedê jî ser xelkî ne. Fe û ew pare jî tê tewelgirtin yanî aslan wekî dibêjin heqê testê bi xwe naderixînet. Heqê kermendî naderixînet bes ev xwe çiku gelek in ew pare têne komkirin piştîngê her dîsa wa mewada em pê dikirîn. Yanî rêjekê bo pêşxistina şûlî ye, rêjek jî bo bo karmanda ye, ew rêjek jî bo bo wizara sexlemî ye. Bes yanî xelk nizanet ku meselan ev fehsê ew ê 25 a ev xwe îhtîmala yanî heke tu bê îhtîmala tu sîkê tu kêmtir ji 200 an 150 an 300 hezara tu neşê bikey. Heke heke tu bê Duhokî jî biçê Erbîlê ew fehsê tê te kirin 25 var vêrê îhtîmala vêrê bi 400 hezara bin. An heta 10 wereqa jî çin fehs. Vêca yanî wekî hikmet gelek tişta yanî parekî gelek gelek mezin sarf dike rêveberiya sexlemiyê çi ji pişkinînan çi ji dermana bin. Fe berhindê ehlî mesela parekê mezin parekê mezin danet yanî ew dê şikirînet kes demî naket kî dê dertê pare. Heke ew ji nesaxî dê wergiret. Û me şerîkat temîn nîne ku meselan bêjîn şerîkat temînê wê pare biden ev jî gelek zehmet e. Doktor sebaret em bijîn ewa piştgirîna wên ku têne kirin û netîceyekê tirsinak lê bi derkevît yan em bijîn Xwedê neket bo her kesekî nexweşiyeka giran lê derkevîtin. Ev e çend karê hewe ye yanî em bijîn kî dê vê bersivê gehîn te nexweşî. Bara pitir em hes nakeyin em netîce bideyne alemê. Çiku bite kontakt gel nesaxî an gel xelkê nesaxî. İhtimala çiku dê ez uslûbekê an axiftinekê dibêjimê nesax dê xelet têgehet an an dê hala nefsî bo def nesaxî çêbit. Berhindê em daîma netîce deyn pirêkastê elamata ku ew bi çi def doktorê xwe netîce doktorî wî bo yê bêjtê. Ji derve îhtîmala tîmekê tê te çêkirin, mesela exsayî pisporekê nefsî yekê yê wî yê wî mesela ka cerrah bit anî batinî bit anî wekî dibêjin ewrama bit pêk vetirînin netîce dibêjinê. Hindekî jî nûke li vêrê defme teqrîben yanî an dixtorek an du dixtor. Mesela hindekî bi lez e yanî jî teqebil nake dema wergirt ez jî behsê xwe bikim mesela. Ez hez dikim bijim ka bûm bêje çi ye yanî îlla xelkî wisa ye. Wî serederî em bijîn çawa serederî digel wî dihête kirin. Yani em em ji hemî eger gelek gelek em bêhna me teng kirin dibêjinê lazim e tu nesaxê xwe dixtorê xwe bînî zêdetir nîne yanî em çiku bi nesaxe bi xwe xelkê me teqebelê nake tu rastî bêjiyê me yanî me hinde xibre he çêbûn gel hinde nesaxê niya Saudî eke tu bêjiyê Eke tu nebêjiyê hez ke tincara tu dira lê bikî an tu nebêjiyê an tu bêjî te iltîhabekî qewî hey ev xwe ji derve ne dibêje te te filan êşê hey eve jiyana te ye tu dê wisa jî nûke ew hêve heta meselan çend salê dî. Kîjik baştir e doktor? Eva tu dibêjî ku ji derve dibêjin yan eva ku em li vêrê peyrew dikin? Em xwe mirovê Middle East ne wekî ji derve ye ne wekî em ê traboyîn Rabûna me, terbiyeta me ne wekî xelkê ji derve ye. Em piçekî atifî pitirîn. Wê ji derve eqlî pitirin yanî eqlê xwe bidine şûrî pitir. Yanî mujtema ji mujtema ferq e. Fe tu neşê ew hizr li wêrê bê tetbîq key ser vêrê. Ew li hizra li wêrê dirist e û vêrê jî new'en ma yê dirist e. Îhtîmal e heger hêdî hêdî nûke xelkê me yê têkel be digel ji derve û tê teve, îhtîmal e nûke guhorîn dê çêbin. Ekîd berew yanî Baştir bit. Berew baştir bit. Belê. Bes ew jî dê hemî vête girêdan gel pêşêxistina kartê saxlemî ew zanko jî ekîd dewrekê gelek mezin dê dide hebit. Fe yanî Doktor em berev dîmayê veçîn lê min tenê vêt ez bêjime cenabê te ku Hewe bo dahatê yanî em bijîn bo demên bên, bo salên bê çi hizir heye, çi proje heye bo berfirehkirina em bêjîn vî kertê piştgirînê çil bo qeza û nahiya bîtin yan jî em bêjîn bo bajarê Dihokê bîtin yan bo pitir komkirina stafê bîtin û danana çend taqîgehekên dî yên wekî va bîtin çi proje li ber destê we ku bi anehiya xwe de em bêjîn kevîtekarî bo yekê kar Baştir rê ve biçît pitir xizmetkirina nesaxî bête kirin, pitir xizmetkirina bajêrê Dihokê lê bê, bête kirin û wekî bajêrên dî yên em bêjîn welatên pêşkeftî lê bê. Projeyê Teyn dimîne di ser wez'ê am yê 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 nûke Iraqê an yê Kurdistanê. Ekîd nûke gelek dixtorê me min gote te hatine vî warî. Yê nûke mijîlên bawernama xwe ve xilas bin ekîd hinek ji xwe dê dabiş bin ser ew bijîn ew deverê digirêdayê Dihokê ve wekî Zaxo wekî Amîdiyê wekî Akrê. Bo bo taqîgah malbendî jî her plan jî heyt heyn. Îthatî nedanan û dê nêzîk hindek pişkinînetnî hebin. Berew ku em yanî ev pişkinîne gelek baştir bin bo nesaxî xasten bo da sehkenê xasten ê penceşêrê ka dibizanê çi dermana bidenê nedenê çiku dermanê her her fetrekî nî hinde derman nî derkevin. Fe yê teyn plan bes dimînêt ka em. Çawa bête cê bi cê kirin, çawa pare hebîtin, çawa bo ceh hebîtin. Kader hebit, hemî hemî tişt girêdaye wezaya heye amî. Diktor deme berev dîmayê kê ve çi lêm vêtin cenabê te bê bar nebîtin ji peyva dîmayê heger te tiştek hebîtin îzafeyek hebîtin tu şê kerem kir. Em yanî em em gel hez dikeyn xizmeta xelkê xwe bikeyn. Û me yanî hemî nûjdara ve hemî karmendê ve bes yanî min gotî bê nûjdar bê çine nûjdarê xwe yê taybetmend şilove nayê te kirin yanî ji min ve baştir e bo bo wî nesaxî an bo wî mirovî çunku îhtîmal heye meselen ew pêdivî niye. An û dê heqê hindekî dî xwe. Û ekîd dê heqê hindî dî xwe. Xastin em vê waqeê nûke. Zor zor canan. Zor zor spas bo te Doktor Rafil ku te ev rû kemê van bû kerine. Rûniştin gel te cihê serferaziyê serbilindiye. Zor zor spas. Zor zor spas. Belê bînerên hêja xweştivî viya min ew me çend şiroveyekên durist gehin bine cenabê hewe bo yekê ku Peter Hezret em bêjîn taqîgeha û taqîkirina da bête kirin yan em bêjîn piştgirîna da bête kirin. Heta muhîn û xelekeka diye vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin bi xatira we.